Wezîra Derve ya Norwêcê Anniken Huitfeldt bi telefona xwe selfiyekê li gel Serok Nêçîrvan Barzanî digire. Her du bi hev re beşdarî Konferansa Asayîşê ya Munchen bûne. Kêfa Wezîra Derve ya Norwêcê jî gelekî li cih xweş dikene hûn ê niha bibînin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî peyamekê, mesajekê ji bo Parlamenterê Kurd ê Rojava Manî Husênî dişîne. Jê re serkeftinê dixwaze. Ji berbijêra Kurd a Hewlêrê Huda Îmad re jî serkeftinê dixwaze. Lê kêfa Manî jî gelek hatiye ku Serok Nêçîrvan jê re gotiye Seydayê Manî. Manî Husênî kurê nivîskar Abdulbaqî Husênî ye, ji Qamişlo ye, xortekî zîrek e, hem parlamenter e hem jî serokê ciwanê Norwêcê ye. Di nava civaka Norwêcî de, di nava medyayê Norwêcî de jî hem gelekî populer e, naskirî ye hem jî pir tê hezkirin. Di Konferansa Munchenê ji bo asayîşê ku salane li vî bajarê Almanyayê bi rê ve diçe, stûnên serekî yên asayîşa cîhanê têne nirxandin, kesayetiyên xuya û bi bandor yên cîhanê jî têne bangkirin. Di nav van de Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê. Yek ji hevdîtinên Serokê Herêma Kurdistanê ku encam dabû digel Anniken Huitfeldt, Wezîra Derve ya Nervîcê bû ku tê de Huitfeldt daxwaz ji Nêçîrvan Barzanî kir di rêya vîdeoyekê peyamekê bi zimanê Kurdî ji bo du endamên partiya wê, wate Partiya Kar ya Desthilatdara Nervîcê bişîne ku her du jî berbijêr in ji bo şaredariyên Nervîcê. Huda Xan, Eve Nêçîrvan Barzanî em yê li Munîx ge Wezîra Derve ya Nerwêj têre de em selam û rêz û îhtiramê dixwe bo te û bo Seydayê Manî em dihinêrîn. Hîviya me ew e hing baş bin, hîviya me ew e serkeftî bin û hîviya me ew e hing dewrê xwe bibînin di li Nerwêj bo de'ma Kurda û bo de'ma welatê xwe. Zor spas. Biryara di meha Îlona îsal de hilbijartinên Encûmena Parêzgeh û Şaredariyên Nerwîcê bi rê ve biçe. Du welatiyên Kurd jî li ser lîsta Partiya Kar berbijêr in. Yek ji van Manî Husênî temen 36 salî ji dayikbûyê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê ye. Derbarî vîdyo û silavên Serok Nêçîrvan Barzanî bo min û hevala me Huda Em gelekî serbilind in bo vê peyamê û spasiya wî dikin. Em wek siyasî xizmeta welatê xwe Nerwij pêşî dikin lê em welatê xwe Kurdistanê tu carî ji bîr nakin û xizmeta bo miletê xwe em dikin. Og asylbarn er blant dem aller, aller svakaste. Kesa duyem jî Huda Îmad temen 28 salî ji dayikbûya Hewlêrê û berbijêra Partiya Kar e ji bo posta Serokşaredariya navçeya Ekirşos. Di 20 salên derbasbûyî de hejmara Kurdên nîşteciyê Nerwîcê bi şêweyekî berbiçav bilind bûye. Bi awayekî ku hejmara wan di sala 1993 de 2000 kes bû, niha nêzîkî 30,000 kes in di sala 2023 de. Baş bû we temaşe kir. Mala we ava xatirê we.